Di şeva hicranê de min dixwest tiştekî ji te re bibêjim, tiştekî bi qasî êşa Zagrosan mezin, bi qasî bejna azadiyê xweşik, bi qasî dilê dayika min germ, bi qasî xwîna şehîdan pîroz, bi qasî barana sînoran xemgîn. Min dixwest ji te re bibêjim, ji te hez dikim welato. Dema we xweş be bînerên hêja dîsa di bernameya şeva hicranê de. Dîsa jî em bi hev re ne. Dîsa jî me hewl bidin tiştekî cihêwaz, dengekî cihêwaz, ezmûn û tecribeyeke din, hewldaneke din û helbesteke din. Di vê bernameyê de mêvanê min tu bi xêr hatî berî her tiştî. Diyar Ebdilezîz. Gelek spas. Helbestvanê me yî gênc em ê wilo bêjin bila kêfa te bê. Gelek spas ez jî gelek xweşhal im ku îro ez hatime xizmeta hewe. Hêviya em mêvanan ruh sivik bigîn û bikarên xizmeta temaşevanan bikin. Diyar gelekî spas ji xwe yanî ji bo min jî tiştekî pir xweş e carê wexta ez pêrgî gênca dibim. Ew jî derfetek bû ku li vê festîvalê me hevdû dî. Helbet. Û hem helbest hem jî temen hem jî ezmûn û tecrübe hem jî em bikaribin wisa dîmenekê dîmenek ew dîmen beşek jê dîmena helbesta diyar bi xwe û beşek jî dîmena giştî helbesta ku îro li ber dest e bi çi mijûl e çi dike asta wê çawa yî çilo yî yanî di wê çarçeweyê de. Tamam mamoste. Belê. Ez dixwazim pirsekê bikim. Belê. Bibir. Pirsek wisa em bibêjin pir hêsan e û belkî jî gelek cara jî hinekî sext bijî. Çawa dest pê dike helbest li cem diyar li ku dest pê dike? Yan jî em dikarin bê çima dest pê dike? Yanî yek jî kar ji te re bêje bê çima helbest yanî wisa jî. Belê. Ev xwe helbest janrekî edebî ye ku min were hindek hizir û hindek hest, hindek aziryan mirovî de hene. Çi janrên dîn edebî nikarin wisa derbirînê jê bikin. An nivîser nikarîtin çîrok yan gotar yan heya roman an şano awan efkarên xwe û hestên xwe darêjite li ser kaxezê. Ji ber hindê penayê bo helbestê dibe ji ber ku helbest cîhaneka fantazî ye û cîhaneka ji hindek sîmbol û ji hindek amajan pêk dihêt ku zêdetir nêzîkî heqîqeta nivîserî ye. Zêdetir nêzîkî têrwanîna nivîserî ye ka çawan di jiyanê yan di hebûnê digehîtin. Ji ber hindê Helbest hewldana nivîseriye bo nemiriyê ku bibîte ku nemir bimînîtin dibîtin ev hewldane janrekê dî edebî de wê serkeftinê neyînîtin an nivîser wê zindîbûnê bi dest xwe ve neyînîtin ji ber hindê helbestê nivîsin. Ez xwe jî bîtin neşim çi janrên dî binivîsim ji bilî helbestê dibîtin dahatî de ez bikarim janrekê dî binivîsim lê her helbest şakarê hemî karên dî yên edebî ye ji dîrokê heya niha. Belê. Di malbatê de kes hebû? Bela mala we bêjin. Şêwekî fermî kes nebûye. Bes wekî min agehî li ser hey babê min salên heftiya car û bare helbest nivîsîne bes belav nekirîne. Gelek car ew jî vê sehbetê dike. Dema birayê min ê mezin Kawa Ebdilezîz ku ew jî abornas e. Carekê Şûrayî ve min hindek kaxez dîtin helbest ser û bes nizanim ka sedem çi bûn belav nekirine. Birayê min Bextiyarê Ebdilezîzî ew jî ragihandkar e. Hindek helbest 2006 heftê belave kirin li zankoyê li van ciha bes xwe nehavête qada edebiyata de. Nizanim her çi ku ev erke bû min maye. Lê em bêjin hewldarên pêşî tên bîra te? Yên min. E çawa dest pê bûn? Çi bû tesîr? Helbet. Ku hat, çi yê, yani çi mesele bû? Mesele. Eger em lê bigerin ha. Aha. Ji zarokîniyê dema ez qutabî her sal li dibistanê min dixwast ez yekem derbiçim. Dema qutabî yekem bîtin gerekê hemî tiştî bixînitin. Di zimanê kurdî de Helbestên helbestvanên bilîmet hebûn mîna Cizîrî û Xanî û Feqî Teyran û heya Nalî û Mewlewî evana jî Mehwî. Min dixwast helbest ne bi tenê bixwînim ji bo nimreyan, ji bo şehadê. Min dixwast fêm bikim helbest çi ye helbest, şairê viya ye çi bêjte me. Boçî niha ez xwe tabî me û vê helbestê dixwînim. Boçî bûwe menhec, bûwe sîstemê xwendinê û perwerdê. Min xwe di helbestê de dît. Min arezûyek bo min çêbû ku ez jî li pêşerojê bibime helbestvanek. Ez jî mîna vana bihême xwendin ser destê cîlekî. Bawerî bo min çêbû. Ew bû bi xwendina van helbestên klasîk. Heya ez hinekî mezin bûm. Min dest bi xwendina edebiyata deverê jî kir. Pertûk min dest xwe xistin. Ez pitir şareza bûm. Helbestên destpêkî helbet dê kêmasiyên xwe hebin. Lê li vê dawiyê ez baweriyeka pir mezin helbestê dinivîsim û belave dikim. Cara pêşî diyar te li ku belav kir? Cara pêşî em bêjin te helbesta xwe wisa çapkirî dît. Belê. Cara pêşî helbestekî min hebû min bû. Nizanim stresek def min hebû min nikarî belave bikim. Berîka min dabû. Min destî nivîsîbû. Ez çûme Vîstavala Romanê li Yeketiya Nivîserên Kurd Tayê Duhokê. Min hindek mamosta dîtin ku bi rastî jî cihê rêzê ye. Me nîqaş bi hev re kir. Ji wan mamosta Ebdurehman, Mihsin Ebdurehman ku çîroknivîs û romannivîsekî bajarê Duhokê ye. Her wesa mamosta Mafûq Ricdî ku ekter e û biya vê ekteriyê de û derhêneriyê de dişixlit. Nîqaşê me bû, me hindek sehbet kirin. Ewan ji min re got tu heya niha li ku derî? Yanî tu li kî ve çima tu diyar nabî? Û navê te diyar e tu berz e. Mamosta Mihsinî gote min tiştekê te te heye min gotê belê. Min helbesta xwe nîşa da keyfayî gelek hat. Pêştir min nîşa hindek biraderên xwe yên helbestvan dabûn ku ew jî ciwan in wekî me. Ewan jî gote min guneh ev helbest ev te tu balave nekî. Ew bû min bo rojnama war şand. Rojnama warê yekem helbesta min dabezî bi navê bihêle li nav berzebûna te li xwe bigeriyim. Bi rastî jî li ser astê Duhokê ez bêjim deng vedana xwe hebû û gelek nivîskaran peywendî bi min kir got eger karwanê te wisa bimeşî te paşerojek baş heye. Baweriyan pêtir lê hat. Ew bû sedem ku ez berdewam binivîsim. Û ji wê çaxê heta anuha. Ev nêzî salên 2011 12 bû. Yani wan sê çar salên dawî. Min beriya nihat nivîsîn bes min belave nekiribûn. Paş wê helbestê min belave kirin. Heya niha nêzî deh 12 helbestên min belav bûyne û berdam nivîsim jî. Û mesela nivîsandinê bi xwe a helbestê diyar heger em lê bigerin. Belê. Ew çawa ye em dibêjin? Çawa? Tevî hinek dibêjin peyam û îlham û hinek jî dibêjin na li ku bi mirov dikare binivîsî û hinek jî dibê wexta wê tê. Yanî bi giştî gelek bîr û boçûn di vê çarçeweyê de hene. Belê. Prosesa nivîsîna helbestê çi xwendinên destnîşankirî bo nînin û nabîtin kesek yan aliyek bêjîtin gereke hosa bîtin. Ji ber ku her kesek wekî xwe tê digehîtin. Hevdem helbest Dîrokeka gelkî dirêj heye. Ji mêj were tê nivîsîn, tiştek ku dîrokeka mezin hebe wê guherînên mezin jî bi ser de bihên. Yanî eger xwendinek bo helbestê beriya çend sala hebî, çendîn sedsala hebîtin niha guherînên mezin bi ser de hatîne. Bi taybetî piştî dezgehên akademî, lêkolîn û namên masterê û doktorayê li ser helbestê hatine nivîsîn, pênasa helbestê, û saloxetên helbestê guherîm ser de hatîne. Ji ber hindê me bi xwe çi pênasên destnîşan kirî bo helbestê nînin. Lê boçûna min helbest ne pîşeyek e, ne wezîfeyek e mirov bêjîtin an sîstemek e pêdiviya tu hû bikê he û planekê bidanî ez ê vê bikim, vê binivîsim. Helbest pitir tiştekî ji nişkekê vetêtin. Ji ber ku. Yanî ji xwe mebesta min jî ew bû. Yanî a te bi xwe. Belê. Ya min bi xwe pitir ji nişkekê. Ne pênas. A te bi xwe çawa Ya min bi xwe ez dibînim helbest wek min li destpêkê amaje pê de aziryaneke di mirovî de ji kûrtirîn hizirkirina mirovî tê. Bi taybet eger helbestvan xwendevanekê baş bîtin û gelek pertûkan bixwînîtin û an merîfeteka baş hebîtin, gerya bîtin û danûstandin kiribin û pertûka bixwînîtin dê gelek melûmat vê hebin. Xeyala wî dê gelek berfireh bîtin, endêşa wî wênên şi'rî berdewam dê di serî de bin. Heya gelek car helbestvan dibêjin îs'aca me dibîtin. Ez şi'rê nanivîsim, ez îs'aca xwe dibînim. Ev e ye xeyala wî berfireh bûye. Mîna peyamekî vê heye, helbestek vê heye gerek e derbêxîtin. Ez xwe dibînim bo min bi xwe helbest ji nişkekê ve têtin. Yanî nabînim îlhameke ji ber ku eger îlham bî çima bo min bi tenê têt bo kesekê dî nahêtin. Ev e nedadperwerî ye. Madem ku ji nişkekê ve têtin. Çi zemen, çi demên destnîşan kirî nînin. Ê belkî ew mesela ji nişkekê jî navê kiribin îlham. Îlham. Yanî em wisa bibêjin. Îhtîmal wisa yî jî. Eger îlham em wek sirûş bi esmanê ve girêdan ez bi xwe çi girêdanê pêk ve nabînim ji ber ku min were kes ji me pêxember nîne. Eger hema me nav lê kir bîtin îlham, bîtin navkirin hin çi neçîtin wekî prosesa wê ji ber ku madem ji nişkekê ve têtin ez xwe vedigerînim bû proseseka bilez ya bîrkirina mirovî ku bîrdanka mirovî dikarîtin çendîn wêneyan û çendîn pêzanînan çend çirkeyeka de li bîra mirovî bînîtin. Ev wêne dibîtin şi'rî bîn û bi zimanekê şi'rî ev şi'riyete Mirov dixwazîtin li ser kaxezekê bi darêjîtin û wisa helbest dirist bîtin an ku ji nişkekê ve têt. Diyar cîlê we em bibêjin nifşê we. Belê. Ew yanî kîjan astiyê de yî heger em hinekî yanî ne rêje em wisa nabêjin lê bi giştî yanî atmosfer yan jî ew seqa Belê. yan jî em bêjin em dikarin wisa jî bêjin bên rewşa helbesta gêncan. Ciwanan. Yanî ciwanan em bibêjin eger keç bin eger xort bin bi taybetî jî heger em bikaribin li Duhokê destnîşan bikin. Belê. Çawa yanî li gorî têkiliyê te danûstendinên te hevdîtinên we. Têkeliyê min gel ciwanan gel gencan gelek baş in. Yanî mero reşbînî yan xweşbînî yan çawa dibe di wê çarçeweyê de? Têkeliyên min gelek baş in taybet li bajarê Duhokê. Ji ber ku me dixwast eva berî me çêbûy ku nivîserên berî me. Helbet cihê rêzê ne û xizmeta wan a nahête mandelkirin. Nivîserên hêja ne. Lê têkeliya me gencan ji wan baştir e. Bîtin wan a çend barodoxên taybet hebin bo nimûne rejîmên gorbegor û ev ev sîstemên faşîstî ku nehêlabin ew atmosfîre dirust bibîtin. Niha li Başûrê Kurdistanê bi taybet Duhokê me azadiyek heye em bi azadiya xwe derdikevîn û dixînin û civînan dikin. Me gencan şiya hindek tişta bikin ku nivîserên beriya me nekiribin. Berdewam em em hevpeyvîna dirust dikin, dîdaran dirust dikin, pertûkan destnîşan dikin ku filan pertûk gelek baş e. Em ê li ser baxvîn û danûstandinê bikin. Em handana yek dikin. Ev e jî dibîte sedem ku gencê me şiya bîtin tiştekî biketin. Pitir helbest li Behdînan berev pêş ve birbîtin û ez gelekî geşbînim gencên Duhokê. Taybet komeka gencan dirust bûye. Tevgereka ciwanan e dixwazin tiştê nû bikin. Dixwazin sînorên nivîskarên berî xwe jî bezînin û bêjin aha em ji we borîn. An xizmeta me eger şiya we kemtir pitir nebî çi kemtir nîne. Geşbîniya min di vê çendê de ye hewldanê dikin. Ku mirov hewldanê biket û netirsit, ku mirov îrada xwe kar bînîtin û bawerî bi xwe hebîtin, helbet digehîte armancên xwe û ev gence jî ji wan ne yên îradeka mezin heyîn. Ew pir baş e. Dê mesela kovar û rojnameyên ku li wir derdikevin. Belê. Yanî cihê helbestê tê de heyî ya na? Govar û rojnameyên bajarê Duhokê. Yanî bi giştî em wisa bên cî didin helbestê. Cî didin helbestê bes hindek pirsgirêkê me hene. Bo nimûne ev krîza darayî, ev qeyrana darayî. Ez çim bijim çi hal bo helbestê nehêla. Ji ber ku baştirîn govara danûstandinê û rewşenbîrî û gotarên rewşenbîrî, ronakbîrî, siyasî, rexneyî li bajarê Duhokê ku govara me tîm bûye. Mixabinî ve mixabinî ve ev ev govara hinde cihê rêzê bûye qurbanî vê krîzê ku niha hatiye rawestandin û nahête weşandin. Hevdem rojnameka diya cihê rêzê. Em naxwazin rîklamê bo kesê bikin bes ev heqîqeta wan e û xizmeteka mezin kiriye. Rojnama War ku rojane berperek bi edebiyatan dida û gelek nivîskar taybet ciwanan ez bêjim Cihê xwe li wir didît. Rêya wê rojnamê cihê xwe dîtiye, rêya wê rojnamê hatine niyasîn, rêya wê rojnamê rexne bû çûyne ku astê wan a edebî pêşkeftiye. Hevdem rojnameyeka din heye ku ew jî cihê rêze rojnama Evro li bajarê Duhokê derdikevîtin. Lê ji ber ku berperekî bi tenê didete edebiyatan û dîsan Heftiyê carek ta du caran berperê edebiyata diweşînîtin û piştî girtina govara Metîn û rojnama Warê tazeximeke mezin ser vê rojnamê dirust bûye. An ku ev nivîskare hemî bo vê rojnamê dihinêrin û berpere ku wekî me gotî heftiyê carek du cara nikarin hemî tiştan belave bikin. Vêrê ez dixwazim ji cihên berpirsiyar ku xwe li devera Behdînan bikene xwedan. Rojnameyeka berfireh li wir derbikevîtin ji ber ku me gelek genc, me gelek nivîsarên heya mezin jî hene dixwazin berhemê wan a di wan rojnaman de bên weşandin. Qedreka geleka mezin Behdînan bûye. Têkiliya te bi Duhokê re çawa ye wek bajar? Wek bajar. Rastî Duhok bajarek e. Ji ber ku ez lê bûyme mezin bûyme. Aniha Silêmanî me ez gelekî xerîb im. Min were xelkê Duhokê hemî wisa eger hemî cîhanê bigerin her bîriya Duhokê dikin. Nizanim ev e axa wê wisa ye dijwar e yan jî ji ber ku Duhok biçûk e em em hêsanî hemû Duhokê dibînîn. Eger ji Duhokê derbikevîn jî hemû Duhok pêk ve tê bîra me ev çendeyî saca me dike xerîbiya me dijwartir lê dike. Belê ev wek bajarê Duhok. Wek xelkê Duhokê helbet ne ku ez bêjim dîrok şahidê vê çendê xelkekî gelekî aştîxwaz e, xelkekî gelekî nermûniyan û aram e. Rêzeka mezin li kesên ji derveyî Duhokê digirin. Pitiriya wan kesên têne Duhokê ger Duhokê biçin jî yanî Duhok weke weke cihekî Şopa xwe dihêle. Belê. Duhok bîrdan ku wan de dimîne. Belê. Yanî têkiliya te xweş e pê re. Gelek baş e. Te te soz dabû min tê kîjan helbest bû ewa a ku xelat wergirtibû? Helbesta Niqombûna Kotirên Sotî ku dawî helbesta min nivîsî. Niqombûna Kotirên Sotî. Niqombûna Kotirên Sotî, Kotir Kevok. Ev helbeste nûtirîn helbeste min nivîsî ku niha xelatê Gelawêj li ser astê Badînan bi dest xistiye ku niha ez beşdarî Fîstavala Gelawêj im Silêmaniyê. Helbesteke nizanim hindek tiştên seyr tê de hene bo min. Nizanim bi xwendevanî çawa ye. Kînga hatiye nivîsandin diye? Îsal de hatiye nivîsîn. 2015. 2015 ema Serê biharê min dest pê kiriye bû havîne ji xilas bû me. Ji ber ku wextê min gelek Te belav kirî ya na? Heya na min belav nekiriye. Te belav nekiriye. Lê te xwendî. Belê. Min li Vîstavala Gelavê ji xwendiye. Belê. Di wê xelat wergirtinê de Belê. hûn çend kes bûn? Li ser astê Behdînan em sê kes bûn. Sê kes. Baştirîn helbesta Behdînan. Ciwan bûn her sê. Em her sê ciwan bûn. Duşme temenê min bûn. Ez û kak Dilêr, Dilêr Kemal ku ew jî zor hevalê min e niha digel min de. Dîsan kak Mehdî ku temenê hindekî ji me master e. Em ciwan dihejmêrîn. Dîsan mamosta Selam Balay ku ew jî mamostayekî berî me ye lê ruha wî sport e. Yanî em ciwana dihejmêrîn. Ew ji me re ye wekî nûnerê Yekîtiya Nivîseran hatiye dawekirin. Ku niha bi me re ye û mamosta Ebdurehman Bamerlî ku çav serperiştê Gelawêj el Badî belê. Em guhdarî bikin. Bi ser çav. Wek mama jê bê de ev ew helbesta ewel xelatê Gelawêj birî. Ku îsal da min nivîsiye xoşbextane. Dema jê xilas bûm sêy meha heşt bû ku dibîte ew roj salvegera wê roja Şingal mixabinî ve ew kareseta bi ser de hatî. Dixwazim ev helbeste hinekê ji birînin Şingalê sarêj bike. Di wê wextê de hatî nivîsandin. Di wê wextê de Siyê meha heşta. Belê, di wê wextê de temam bûye. 2015. Belê. Ku borîna saleke bi ser kareseta Şingalê. Belê, em ê guhdarî bikin. Belê. Fermo. Niqombûna kotrên sotî hemî ceng neşên kenya zarûyekî berzekin. Heta min pertûkên cengî nexwandîn, min nezanîbû çî dîkêl ji perên kotran diçît. Min hest bi germiya pîtên kolayî li ser leşê niştîmanî nekir. Heta min helatina guliyên genmî hembêz nekirî. Hê ji dêmê tê ji azar û girnijînê tê kel, çi kurîşkan xwe tê nealandbû. Heta min avabûna pelatînkan nevexwarî. Bêhna gul û kulîlkên ji nav birînên te derketîn nehate min. Êdî zemen. Êdî zemen têra hejmartina birînan naket. Di gel hejmartina birînan xwe xîn jimareyan jî dihêt. Êdî asîman. Êdî asîman şanaziyê bilindbûna xwe nabet. Piştî deryayê rengê şîn ji dest dayî. Di gel çirîskên cengî her werzek bi xwe revî. Ji nişkekê ve werzê bêhûdeyî li ber bû, niqûmbûnê bikete muxamera zemanê sotinê. Bê ku bizanî şahzadeyeka hey, hemî werz têra henesadana wê nakin. Hemî av. Neşên rondikeka wê tefsîr kin. Hemî ba, lewendiyeka wê nahejînin û hemî ax, mijîlankeka wê naveşêrin. Xanimeke têkel ji çîrokên axê û aronka ewrî û sirûdên hinar û tirî û genmî. Jineke pirî sotin û birîn, kenî û girîn, sefer û firîn, hêlan û revîn. Pirî sinûr û koç û menfa, qareman û xiyanet. Kifn û gor, qurbanî û xîn. Pirî şoreş û cengawer û şehîd. Ala û fîşek û tiveng, dabiran û sîme û mîn. Tijî befr û gijlûk û baran, şilêr û nêrgiz û rîhan, pelatînk û masî û hêlîn. Tijî ronahî û tarî, qurmiçîn û qemyan, şikestin û alziyan, şînbûn û weriyan û birîn. Narîneke Narîneke di navbera helatin û avabûnê de bûye asîmanek tijî bîrhatin. Di navbera tofan û cengan de hedara wê bûye peqîna volkanekê. Bêhûdeye cengên bêhûdeye cengê dûr û çirîseta peqînên nêzîk. Hemî ceng hemî ceng neşên kenya zarûyekî berzekin. Neşên kenya zarûyekî berzekin. Zor spas. Spas, spas, spas. Mamosta ev parçeyek bû ji helbestê ji ber ku helbest gelek dirêj e. Min parçeyek jî xwend eger bixwazî ez parça dî paş bêjim an jî helbesteka dî. Na bi rastî ez bi xwe jî ez ê ez bi xwe jî anha ez dixwazim lê gişî guhdarî bikim. Lê em ê em ê hinekî bipeyivin. Belê. Piştre yanî ji bîra me jî neçe ha. Tamam ez ê peyvînê de. Tamam. Yanî wexta ku tu jî westiya bîn bîra min. Lê bi her hal. Belê. Yanî eger mirov behsa tiştekî wisa destnîşankirî bike diyar. Weke çi? Tiştekî wisa navê wê tesîr e, navê bandor e, navê wê ezmûn û tecrübeyên xelkê ne. Yanî hem li vir, hem li wir, hem ji wir û wirdetir jî. Yanî em wisa bibêjin. Ji bo ku mirov bikaribe zimanê xwe werbigire. Xeyala xwe werbigire, rengê xwe, çêja xwe, şêwazê derbirîna xwe û dawiya dawî jî kesayetiya wê helbestê a ku a diyar e. Belê. Yanî ew çi pêdivî çi ew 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 em bê ew proses em ê wilo bêjin. Belê. Mamosta proses ku neşibihe êdin û êdin û êdin û êdin e. Prosesa nivîsîna helbestê heya mirov bibene bibite helbestvanek xwedî şêwazek taybet ku sibe helbestên mirovî li cihekî bên balavekirin. Xwandevan ger navê mirovî jî nebînî bizanît ev helbesta kî ye. Ev e tiştekî gelekî giring e bo nivîskarî hevdem geleka bi zehmet e jî. Mandîbûneka mezin pê divê nivîskar heya bigehe vê vê em şên bijîn încazê vê destkeftiyê. Giştî dema nivîskar dest nivîsînê diket eger ji teqlîdê dest pê biket yekem pêngav min were arîşenî ne. Ji ber ku ezmûna wî ya dest pê ke û dixwaze bibe nivîskar. Lê eger ev teqlîd e, ev çavlêkirin e an ev ev înana helbestên dewrûbera û helandina wan di nav helbestên xwe de berdewam bike min were ve karasetek edebî ye. Ev e kufriyek edebî ye. Weke mirov sinêle bît yan gencekî taze pêgehiştî bît arîşe nîne ji ber ku dixwaze bibe helbestvan yan nivîskar. Lê ku helbestvanek bi temen bîtin yan helbestvanek helbestên wî li çendîn cihên ji hev cuda hat bît parvekirin û her ev prosesa ne ciwan a me gotî li dev hebîtin ev e tiştekî gelekî ne baş e. Helbet mirov dema helbestê dinivîse an edebiyatê bi şewekî giştî dinivîse mirov pitir wî janrê dixwîne ew ê ew jê re hez dike û xwe tê de dibîne. Vî janrê jî mirov hindek kesa pir diecibîne ku boçûna mirovî destekê bilind tê de hebîtin. Min bi xwe destpêka xwe dema min helbest xwendî min gelek mamosta Pertûkên wan hat xwendin. Yanî min xewn pê ve dîtin rojekî ez jî pişê mamosta binivîsim. Mîna mamostayê mezin Mihsin Qoçan, mamosta Hizirvan, mamosta Doktor Arif Hîto, Selman Kovilî, Şikrî Şehbaz û gelekên dî nav gelek in. Helbestin gelek baş dinivîsîn. Jiyê xwe de dema me ev çend herêk ji wan a min dîwanên wan çendîn caran xwendîne. Gelek cara min li ser kîstê Xwendin û ezmûnên xwe jî helbestin wan hat xwendin. Ji ber ku ez pê ve hatime girêdan. Ji xwe eyn her pirsa min ew bû. Belê. Îca mesela xwe parastinê. Xwe parastinê. Dibîtin helbestên min ên destpêkî yên berî ez belave bikim, bandora van a sor û sor ser min diyar bike. Bîtek bît kesek helbestên min ên pêşiyê bibînî bêşte min bêhna mamosta Mihsin Qoçanî yan filanî filanî ji helbestên te tê. Ji ber ku ezmûna min tune bû, ji ber ku ez 15 sal 16 sal bûm. Lê ku min pitir vekolînin edebî xwendîn, min min zanî ku helbest ne bi tenê nivîsîneke û hew helbest Mesûliyeta nivîskarî ye. Helbest wek te amaje pê dayî kesat yeka dî ye. Rast e mam Roland Barthes bijîtin helbest bûnewerekê serbixwe û cida ji nivîskarî. Lê ev helbeste kê nivîsiye? Dema bi şirovekirinê bîtin em îhtîmal bi nivîskarî nadin. Lê dema tiştekî ne baş tê de hebîtin kî berpirs e ji vê helbestê ji xeyrî nivîskarî? Min gelek hewldan kirin ku ez bandora van mamosta li ser xwe nehêlim. Ji ber hindê min helbestên heme cûr xwendin. Min pitir helbestên soranî jî xwendin. Xweşbextane hindek pertûkên helbestên wergêrayî yên cîhanî yên farisî, Nîmayîş û Fereydûn Mişîrî û Feroxzad û heya yên erebî Edonîs û Mehmûd Derwêş û Nizar Qebanî. Min pena bire helbestên cîhanî yên ewropî jî yên wergêrayî. Ez şiyam Ferhenga xwe zengîntir lê bike. Dîsan ez şiyam bandoran nivîskarên devera xwe li ser xwe nehêlim. Wek min amaje pê da bi hekmê vekolîna û xwendinên akademî û pertûkên hizrî ez şiyam rêyeka taybet xwe ve bigirim ku helbestekê binivîsim êdî bi tenê bêhna Diyar Ebdilezîz jî jê bêt ku Şêwazekî heya radeyekî taybet min vebîtin. Cûre bîrkirinek û cûre wênekirineka peyva ku şûntilên min pê vebin. Û berdam ez vê bizavê dikim ku paşerojê jî helbesta min staylekî taybet min vebîtin û ez naxwazim kes çavlêkirina kesê biketin. Belê. Ji bilî wek me amaje pê da eger yekem hengav bîtin arîşe nîne. Lê ku bo nivîskar vê rêya taybet e. Yani pir xweş bû te bi awakî pir xweşî şîrîn jî te got. Lê di vê prosesê bi xwe de Belê. gelek caran bibêjin mesela yek helbestvanek heye kêfa wî ji helbestvanekî tê. Ji wî ji xwendina wî helbestvanî hez dike. Bi wî helbestvanî di jiyanê de mijûl e. Yanî em bêjin te gelek cara dibê bavê min ê ruhî. Belê. Yanî di helbestê de ew jî heyî yanî di jiyana helbestê de heyî bêguman. Wisa ya no? Heye ev çend e û ev çend e boçûna min tiştekî. Yanî ew na ne mesela teqlîdê ye mesela. Na na ev çend e heye ev çend e tiştekî berbelav e jî ne bes tenê li Dihokê yan li Başûrê dibîtin li hemî cîhanê jî hebîtin. Her çende gelek xwendin ser vê çendê hatîne kirin. Ev curê hel xwendevanî, ev curê heta nivîskarî jî eger gelek sersam bîtim nivîskarekî cîhanê yan nivîskarekî devera xwe wek te amaje pê de ku babê xwe yê ruhî bizanîtin yan hemî hizr û tevkîra wî lê bîtin carekî wî nivîskarî bibînîtin wêneyekî digel bigirît yan jî tenê pertûkînî bixînîtin ev e tiştekî ne saxlem e. Ev e tiştekî gelek ne baş e. Tirsnak e li ser edebiyatê. Ji ber ku wek me gotî Roland Barthes bijî têkist bûnewerekê serbixwe ye. Pêdiviyê em têkistî û nivîserî ji hev cuda bikin. Nivîser keseke wekî min mirov e. Ew jî digere, dixwe, dihê, diçît. Ez nivîskarê nanyas. Ez ê bim serederiyê digel têkistî bikim. Ev têkiste eger min xwe tê de dît û berdam têkistê tu wî nivîskarî ne min xwe te dît ez ê heş têkistê tu bikim. Ez ê hizir têkistê tu da bikim. Eger ji rast têkistek ciwan e me'rîfî ye ew ê min ava biket ku ku sibe ez çawa serederiyê bikim an ku ez xwe ji nivîskarê dîr bixim. Diyar heger em behsa em bêjin klasîkên kurd wek çavkaniyekê ji bo avakirina paşxaneyê Dolmendkirina wê paşxaneyê, vekirina asoyan bi kêmanî yanî wextan bên klasîkên kurd û helbestvanekî kurdî ciwan, gênc a niha gelo li wir ew danûstendin, ew hîwar, ew diyaloga bi wan kesan re bi wê em bêjin yan mirov dikare hetanî kelepûrê ji tê xinav de. Bermaya dîrokî ya vê xelkê ya vê neteweyê û a dîtir ji a vî zimanî bi xwe yê. Yanî ne ji derek din hatiye. Rast. Yanî ew jî dikeve çarçeweya çavkaniyên ku em avê jê vedixwin. Rast. Ew têkilî çawa ye? Têkeliya me ciwanan li Duhokê. Carê ez xwe bêjim ya min bi xwe. Wek min got li pêşiya bernameyê ku min ji helbestên klasîk dest pê kir wek xwendin Melayê Cizîrî Feqî Teyran evan e. Bêguman evan helbestvanên klasîk çi li Bakur bin mîna Cizîrî û Xanî û Feqî Teyran û heta li rexê Soranî ku Nalî û Mehwî û gelekên din e. Wek tamaşe pê di xizmeteke mezin heye wek edebiyatê Kurdî. Dîsan xizmeteke mezin zimanê re kiriye. Dîsan dîrokeke cihê şanaziya me ye. Me têkeliyeke baş van helbestvan re heye. Berdewam ez dixwînim. Ez dixwazim zanim evana viya wî zemanê çi bêjin. Hemî her car pisyarek li def min dirust bîtin. Ew çawa şiyayne heta niha xwe pêline zindî. Ev helbestê wan a çend nemir e, çend pîroz e, çend ciwan hatiye nivîsîn. Bêguman helbestek an helbestvanek bi dirêjiya 300 û 400 sala helbestên wî berdewam bêne xwendin tiştek nekêm e. Gerek e nivîskar taybetî ciwanên me li van helbestan vebigerin. Yanî ji xwe ew jî pirsek mesela aniha mirov dikare ji yekî re bêje wela helbestvanekî kurd e. Kurmancî dinivîsîne yan jî bera bi soranî jî binivîsîne û hayê wî ji klasîka tune bi yan nexwendibe. Tiştekî wisa dikare bibe. Ez bîtin hebîtin. Bîtin hebîtin helbestin wî li pir ciha bala vebin û du dîwan nexwendin. Lê ev e tiştekî ne saxlem e. Ev e tiştek ne di berjewandiya nivîskarî de ye. Ji ber ku eger ji rast tu nivîskarî gerek e tu li dîroka xwe vebigirî. Tu xwe nas bikî. Tu bizanî edebiyatê te çawa geştiya vêrê. Ev zimanê tu pê peyvî û tu nivîsî ev ziman ji ku derê hatiye. Pêştir di helbestên kurdî de bi çi awa hatiye nivîsîn. Dîsan dema tu Malay Cizîrî bixwînî ku wî pêşî çendîn sedsala bi wê quwetê û bi wê cemaliyetê an bi statîkayê ew helbeste nivîsîn. Guneha herî mezin e tu niha tiştekî binivîsî yanî nehê te miqarnekirin digel wan. Yan tiştekî binivîse û mifay sûd ji wan helbesta bibîne, merîfetekê li xwe zêde bike, xeyala xwe berfirehtir lê bike, backgroundê xwe yê hizrî merîfî pitir pê ava bike ku sibehê tu dîmenekê şi'rî çêkey, tu helbestekê binivîsî pitir şi'riyet tê de bît. Zimanekê mûsîqî, wênên şi'rî, peyameka ya ya mirovayetî di helbesta te de hebît ku piştbestin ser helbestvanên nemir û stêrên edebiyata kurdî hatbîte kirin. Ji ber hindê ez ez dixwazim gencên me hemî li van helbestvanan vebigerin. Ev ev xudanên hel edebiyatê kurdî ne. Belê. Belê. Belê belê. Ka ji bo min ji bîra nekin. Ha wextê me hêdî hêdî be. Ê here ha. Em parça du helbestê bixwînîn. Her ji helbesta noqombûnên kotirên noqombûna kotirên. Dawiya wî ka dawiya wî çi bû? Dawiya wî Cihê ku min lê rawestan. Hemî ceng neşên keniya zarûyekî berzekin. Em em vî cihê rast. Belê. Çi tofanên dî nehatin. Heta kengî ewr wekî nehinga xwe li esmanî pelavêjin û dumahîk baran ji bîra daristanê çûbît. Her wekî ewran jî arezûya barînê nemaye. Car wekî komên pelatînkan diçine di nav pirça esmanî re. Bêyî ku dilopeka ava gula jê biwerînin. Car wekî revdên gurgan bi lorîn ve pencên xwe di sîngî re dibene xwar. Bêyî ku dilopeka xwînê ji bêdengiya esmanî bibînin. Şermizarî ye. Şermizarî ye li bendemana baranê duaya bikeyn û her êkî ji me oqyanûsek paxla xwe da veşartî. Oqyanûsan dilê me neniman û em gazinda ji dilê asmanî dikeyn. Asman neyê dilreq e. Asman neyê dilreq e lê rondikên deykekê nermatiya baranê ya vexwarî û xuhdana babekî pênos pênasa pîroziyê ya hişikkirî. Peyvên befreka reş û awaza agirekê bêronahî, marşa cengê ebedî ye. Cenge û bay hemî kaxez verevandin. Da êdî ew kotirên şermij firîna xwe dikin, bi dimê xwe yê ji xwînê sor li ser çi kaxezan nenivîsin sefer, sefer, sefer. Cenge û spîtirîn sêv, bi reştirîn didan tête leqdan. Germtirîn flût, bi lêvên befrîn ên zivistanê ve dibîte peyker. Fîrdewstirîn welat, ji bo çend cehenneman tête hincenîn. Cenge û her pêleka li ser şêwê hêrişekê têt, li ber pên kinarî sucdê de dimînît. Berlêvên deryayê jî hindek kelexiyên heyn. Birînên wan nîşanên pirsyarê ne. Hindavî deryayê. Newres bi heybetî firîn û pênehesiyan çawa papora lêgeriyanê ji benderê rastiyê dûr ket û ber bi gizîrta gomanê hinda bû. Cenge û cengî çi derazînk nînin. Ji bilî hişyarbûna birînekê li ser laşê welatekî hêjta dixew. Welatekî hêjta dixew. Spas. Bijî. Bijî, bijî dest xweş. Xweştir mamosta. Bi her hal. Mesela helbest dirêj kin ew yanî çi ye? Helbesta dirêj. Yanî hin kin, hin dirêj, hin gelekî dirêj, hin gelekî kin. Yanî em nabên hayko û derwîş em behsa îşê lê bi giştî ew nefes henaseya wê bareyê wê haletê çawa dibe? Mamosta helbesta dirêj û helbesta kurt. Helbest tişteke ji nişkekê ve têtin û wek min bawerî bi helbestê helbest kîrtirîn, kûrtirîn bîrkirina mirovî ye û hestên yên yeqîniyên mirovî ne digel wê jîngeha mirov nav de jî tune hevdem xeyaleke ku her ji bîrdanka mirovî derkeftiye. Bin. Ev ca ne giring e ku helbest dirêj e an kurt e. Bi tenê ev prosesa di nestê mirovî de, di bêhişiya mirovî de, ev dîmenên şeirî û ev aziryana mirovî ya hizir, hest, xeyal ku têkeliyek hev bibin û di nav hev de bihelin. Dariştina wê dibîtin şêwê çend rêzekan dibîtin. Dibîtin jî helbesteka dirêj bîtin ji ber ku bîrkirineka mezintir e û hestekê yeqînîtir an hestekê mezintir e û xeyaleka berfirehtir e. Helbest dixwaste gelek wêneyan, dixwaste gelek pêvajoyên jêk cuda heta bibîte helbesteka kamil. Kurtiya helbestê hindek peyam an hindek şi'r mirovî de hene bi çend rêzekan têne derbirîn û dixwazin dikarin derbirînê ji gelek tiştên dî bikin. Eger xwendevan hizir di van çend rêzên kurta bikin wek te amaje pê de kin helbest her xwendevanek bît wek xwe têbigehîtin û berev aqarekê jêk cuda bibin. Dîsan helbesta hek xwe disepînîtin ku pitir dirêj bête nivîsîn ta ku ewa helbestvanî divêt Ewa helbestvan tesewur diket, ewa helbestvan dixwazîtin saxlemtirîn şêwe li ser kaxezê bi darêjîtin û wek em bêjin wijdan mirtahkirinek li dev peyda Diyar carna wisa bûye em bibêjin di wexta nivîsandinê de wisa digihîştiye cihekî û êdî ne gengaz e, ne mimkun e tu berdewam bike. Belê, ev çend bi serê min hatiye, 2012 helbestek min nivîsî bi navê Ew nameya xwe bi ronahiyê dinivîsît. Helbestek bû hema ji nişkekê ve bû min hindek hizr û dîmenên şeirî hatin. Min dest da kaxezekê min nivîsî. Heya min parçeyeka biçîk bû biraderekî hevalekê xwe jî Hawar Kemal helbestvana li Dihokê. Min ji wî re kiriye diyarî. Paşê helbest berdewam bû û di lepêt min de ron bû. Hindiye saet me bi dayî bînim em eşim. Hindiye saet me awat min da binvêsim ka ez dixwazim çi binvêsim ev dîmene gelekî sacan bû. Yanî têkel bûn xeyala min gele berfireh bû. Min neviya ez zextê li peyva bikim, fişarê bixime ser eqlê xwe, deronê xwe îla binvêsim. Min helbest berda. Min got çi wextê dîmenên min zivrî neve an ev peyve careka dî zivir min ez ê bi mirtahî binvêsim. Gelek car ev çende min kiriye û ez çi car zextê li xwe nakim bo nivîsîna helbestê. Yanî Ez dixwazim aram, dilê xwe, peyv çawa bin wisa bidarêjim. Helbet hindek gorankariya ser de bikim bo meselên zimanî ciwankariyê. Bes wek hêvênê helbest an şe'riyeta min ez bê bê fişarê li ser xwe bikim ev xwe aramtirîn şêwe ez darêjim. Ev helbeste ji destên min veqetiya û û nevegeriya ve. Heya niha ez li bendê me ez dixwazim carekê vebgerîtin wê helbestê kam. Mesela navê helbestê diyar. Belê. Navê helbestê pêşî da dîn ya paşê ya çawa? Pitiriya cara hema niha ez li dawiyê danim. Navê helbestê. Ji ber ku nav û nîşanê helbestê giringiyeka geleka mezin ser helbest û ser hemî janrên edebî heye. Nav û nîşan wek ku mamosta Nizar Ormanî jî vekolîneka têr û tesel ser vê çendê nivîsiye û xwendineka. Semyolojî de helbestên mamosta Mihsin Qoçanî ser nav nav û nîşanê têkistê ye. Ew dibêjî nav û nîşan wek nasnameya têkistê ye. Gereke nav û nîşan hemû têkistê yan hemî dîwanê xwe da pel bigirît. An ku eger em dîwanê bigivêşîn an helbestê bigivêşîn bibine çend dilûpek ev nav û nîşane dirust bibîtin. Nav û nîşan wek me gotî giringiya wê serinc rakêş bîtin. Nav û nîşan xwandevanî mecbûr bike ku bixwînîtin. Ji ber hindê, ji ber ku ez vê xemê hemiyê ji helbest ji nav û nîşanê dixwim, ez helbestik kamil dikim, paş lê digerîm nav û nîşanekî bidanim. Gelek car her rêzeka helbest ez dikeme nav û nîşan. Gelek car ez helbesta xwe wek min gotî hemiyê dixwazim çend rêzekan. Diyar carna peyva diguhere piştî bidawîkirinê. Berî ez belave bikim. Ne meseleyên em bêjin şaştiyên ku henin der lê peyv bi xwe yan jî rêzek yan jî dîmenek yan jî sûretek yan jî tiştekî di hundirê wê de. Belê hindek hindek car ez wa dikim bes kêm. Yani ez helbestê nivêsim dema ez careka dî dixînim peyveka cantir bûm bêt ez diguherim. Dîmenekê cantir bêt ez diguherim. Piştî wê careka dî bixînim bêt wî dîmenê jî biguherim. Gelek cara helbest ev helbesta niha min xwendî geleka dirêj bû. Min gelek cara xwend her careka min dixwend min hindek jê kurt kir min çirtir lê dikir. Min hewl da ev peyvên zêde û ewên min pêştir gotîn dubare nebin. Ji ber ku yek ji mezintirîn dijminên helbestê dubare bûne. Dema nivîskar xwe dubare diketin. Belê. Gelek cara Dê dîmenekê helbesta xwe xînim dîmenekê ciwantir bîra min têt û heman derbirîn e û heman peyam e ji ber hin ez guherîn sivik ser de dikim. Carna wisa bûye em bibêjin te nivîsandî te bi dawî jî kirî û te wek xwendevanekî ji xwe re ew helbest xwendî û te gotî na ev ne helbest e. Helbet gelek car. Destpêkê dikim ha ana. Ana ha. Mamosta çi bêjim? Niha her car dema ez helbestet nivêsim ez xwe danim xwendevan. Ez gelek car bizavê dikim hewl dam xwe rexnegir bidanim. Her çend ez mûna min rexnê de ew nîne ez bijim ez rexnegirim. Gelek car ez wek lêkolînek an xwendinekê dem helbesta xwe. Ji ber ku gelek car ez xwe nizanim ev dîmene çawa hatiye. Ev dîmane ev wêne şi'rî an ev peyve ev kilame bo çi min nivêsiye. Ez dixwazim bizanim sir an zara raza vê vê peyvan van dîmena bizanim. Sîmbolên xwe ji ber ku ez pitir helbesta sembolîzm dinivîsim. Belê. Ez dixwazim bizanim ev sîmbole derbarînê çi dikin ya piştî hingê çi girêdan bi hev re heye. Lê tu nabêjî yanî. Eger ez jê razî bim ez têlim. Pitiriya cara jê razî me ji ber ku ez helbestê nanivîsim eger jê razî nebim. Piştî hingê ez hindek guherîna bi ser de dikim hikmê ez xwe dikeme xwendevan. Lê ez vê vê çendê ez pitir vedigerîn me hindê sedem ew ez gelek kêm dinivîsim. Ev ji 2012 were ta niha ez salane ez helbestek du dinivîsim. Dema ku helbesta min kêm bîtin helbet şaşên min jî. Belê belê li gorî bîr û boçûnên te ha. Belê. Em bibêjin heger pirsek wisa di çarçoweya helbestê de ji ber helbest jî bi rastî yanî rih bi taybetî jî wexta bi zimanekî zimanekî netewî be ne ne kurdî tenê kîjan netewe be. Rast. Li aliyekî êş û derd û kul û hesret û birîn, li aliyekî derbirîn û helbest û li aliyekî jî ev em bibêjin sosreta mezin sînorên me birînên me û xwîna me. Hetanî kîjan radeyê mirov dikare wisa behsa helbestê bike ku bi şêwazekî hem ciwan hem jî derbirînane hem jî zeftkirina wê êşê di xwe de bi cih kiriye. Gotiye, derbiriyê, ragihandî bi awayekî ji awayan. Yanî li gorî bejna êşê ha ez dibêjim. Mamosta babete gelekî giring e û Gelek cara em em dixwazîn ser van tewera bijenîn an dengî jê bînîn ta ku pitir hişyariyek li nivîskarê me peyda bibîtin serederiyeka ciwan û ciwantir digel vê vê bûyerê bike nava tu jê dibêjî an vê çendê. Ji ber ku helbest helwîst û û şûntilê nivîskarî ne. Û nivîskar kî ye eger kurê vê jîngehê yan vê civakê nebîtin? Dema ku êşek yan azarek yan trajediyek hebîtin û helbest wê jiyanê de bîtin helbet dê bandora xwe li ser helbesta wî hebîtin. Eger helbestvan ji rasta nivîskarekî xwedan wijdan bîtin û backgroundekî baş yê hizrî hebîtin dê karîtin. Hêvênê helbesta xwe an nivîsîna xwe ji van bûyeran werbigirîtin, vê trajediyayê bikete peyamek û gihînte gelan, gihînte miletên cîhanê. Mixabinî ve gelek cara li Duhokê bi taybet. Ji ber ku pitir têkeliya min digel Duhokê û xwendinên edebiyatê deverê ez dixwînim. Heya li deverên Soranê jî ev çende heye. Dêbînî bûyerek rû daye an karesatek çêbû an mergesate, trajedya ye. Helbestvan li batî ku rewşê hêwir biketin, li batî ku xelkekî ava biket xwe rabigirin, li batî ku edebiyatekî binivîsîtin ku hevberî vê vê karesat û mergesatê bîtin, xelkekî xwedan we'î dirist bibîtin, mixabinî ve dê vê karesatê îstixlal ketin. Dê mizayîda vê karesatê ketin tenê bû şohreta xwe. Axir eve eve wezîfê helbestvan nivîskarî nîne. Wezîfê wan xizmetkirina ya komelgehê ye baştirîn şiwe ji ber ku tu nivîskarî komelgeh serdestê te ava dibîtin. Mixabinê ve ve pitir xizmeta xwe da bikar tînin. Navê hindê ku em xizmeta we dikin lê ev xizmetkirina helbestvanê ew ên mizayîda van karesata dikin û Tenê pesindan û salixdan e bêyî ku tiştekî merîfî tê de bîtin. Bikaribe rihê wê zeft bike. Bêyî ku we'yek li dev xelkekî an wê komalgehê dirist bîtin xwe rabigirin. Bi navê xizmetkirinê ye lê xizmetkirineke ta ku çendek bi ser ve biçîtin û êdî ew xwendevan xizmeta nivîskarî biketin. Ev e tiştekî nesaxlem e. Belê. Diyar spasiyek pir mezin ji bo te, amadebûna te. Zor spas mamosta. Bi rastî jî bi dawî bû. Ez bi xwe jî yanî qet hayê min jê tune bû. Gelek xweşhal bûm mamosta. Ez ez çi bêjim yanî dîsa jî zê bêjim spas hem bi navê te û hem jî bi navê xwe mêxatirekî pir germ ji bîner û temaşevanên xwe jî bixwazin. Bi navê xwe û bi navê Diyar Ebdilezîz helbestvanê me ji Duhokê spasiyek germ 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 ji bo temaşekirina we, guhdarîkirina we hetanî carek din di bernameyeke din de em hev bibînin. Hûn di xêr û xweşiyê de mîn bi xatirê we. Di şeva hicranê de min dixwest tiştekî ji te re bibêjim, tiştekî bi qasî êşa Zagrosan mezin, bi qasî bejna azadiyê xweşik, Bi qasî dilê dayika min germ, bi qasî xwîna şehîdan pîroz, bi qasî barana sînoran xemgîn, min dixwest ji te re bibêjim, ji te hez dikim welato.